وأن المجلس ماض في دعم عملية الإصلاح. پشتی سێزدە ڕۆژان ji pêşkêşkirina navê berbijarên pêşniyarkirî ji bo hikûmeta teknokrat ji aliyê Ebadî ve. Careke din Ebadî lîsta nû gonavê çarde berbijaran li xwe digire pêşkêşî Parlemanê Iraqê kir. Heyder Ebadî Serokwezîrê Iraqê di nava hola Parlemanê Iraqê da lîsta nû pêşkêşî Parleman kir. Heya golijneyên Parleman hestengandinê ji bo berbijaran bikin. Lê navê tú berbijarên Kurd di lîsta navan de nebû. Ev yek jî di demekê de ye. Goberiya niha navê dû berbijarên serxweyên Kurd tê de bû. Fraksiyonên Kurdan lê Parlemana Iraqê sedema nebûna berbijarên Kurd di nava lîsta Ebadî da ji bo guheya niha Kurdan tekezî lê ser neguhartina wezîrên xwe dikin vedigerênin. Navê berbijarên pêşniyarkirî vê cariyê Ebadî ji bo wezaretan bi vî awayî xwarêna an Nafic Ewsî berbijar ji bo wezîrê avedekirin. Di sala 1964 lê bajarê Bexda ji dayîk bûya xwediyê bawernameya endaziyariya şaristaniya ezmûna 3 sal karkirin heye li warê endaziyarî û serokê pêşkevtî li emîndariyeta Bexda. Falih Feyyaz berbijar ji bo wezîrê derve sala 1956 li Bexda ji dayîk bûya. Şêwermendê asayîşa niştimaniya Iraqê û bakalorîos li endaziyariya Kareba li zanîngeha Muslê heye û niha serokê hejda şeعبîya Musa Cewad Musewî berbijar ji bo wezîrê xwendina bilind sala 1949 li Bexda ji dayîk bûya. Diktorayî heye li endaziyariya şaristanî û mamostaye lê beşê endaziyariya medenî û ragirê kolîca endaziyariya li zanîngeha Bexdadê û ji sala 2003 ve serokê zanîngeha Bexdadê ye. Ela Abdulqadir Ebadî berbijar ji bo wezîrê werziş û lawan sala 1906 li Bexdadê ji dayîk bûya. Diktora lê perwerdeya werzişî de heye û navbijwanê navdewletiyê Topepê ye. Li Wezareta Lawan rêveberê giştî perwerdeya cesteyî ye bi wekalet. Cebar Elî berbijar ji bo wezîrê petrolê sala 1945 li Basra ji dayîk bûya. Bakalorîos lê kîmyayê de heye û 40 sal li Wezareta Petrolê xizmet kiriye û rêveberê giştî kompanya petrola Başûr bû û niha bi pileya şêwermend xanîşîna. Yusuf Elî Esedî berbijar ji bo wezîrê veguhestin û gihandin sala 1961 li Basra ji dayîk bûya. Diktora lê siyaseta derayî de heye ragirê kolîca kargiriya aborî lê zanîngeha Basra. Ela Xenî Hisên berbijar ji bo wezîrê Saxremiyê sala 1965 li Zîqar ji dayîk bûya. Derçûyê kolîca nojdariya li zanîngeha Mustansiriya û diktorayî heye li zanistan nexweşiyan ragirê kolîca nojdariya li zanîngeha Nehrayîn. Havdem Hesen Cenabî berbijar ji bo wezîrê serçavkirin avê sala 1955 li Bexda ji dayîk bûya. Xwediyê birwanameya diktoraya li warê endaziyariya kargiriya avê beriya niha balwêzê Iraqê bû lê rêkxirawa programa xwarina navdewletî û rêkxirawa FAO niha balwêzê Iraqê li Japon. Salah Reşîd Mihar berbijar ji bo wezîrê Kareba sala 1954 li Anbar ji dayîk bûya. Diktorayî li endaziyarê Kareba de heye. Lê sala 1982 rêveberê Kareba Zîqar bû û li sala 1984 rêveberê dabeşkirina Karebaya Babilê bû. Wefa Cafer Mehdawî berbijar ji bo wezîrê plandanan sala 1957 lê bajarê Bexda ji dayîk bûya. Diktorayî heye li zanista aborî ji bo keşepêdan û plandanan. Mamostaye lê beşê aborî li zanîngeha Mustansiriya. Nîzar Nasir Etabî berbijar ji bo wezîrê kar û karûbarên civakî sala 1973 li Wasit ji dayîk bûya. Lê sala 2005 bordî lê nexweşiyên hinavî bi dest anî. Lê sala 2010 bordî lê nexweşiyên dil bi dest anî û niha nojdarê şêwermend de lê nexweşxaneya fêrkariya Bexdadê. Umêd Ehmed Mihemed berbijar ji bo wezîrê bazirganî sala 1969 lê Kerkûkê ji dayîk bûya. Barages Turkmaniya û diktorayî heye li Jeolojiya Endaziyariya Jîngihê û niha mamosta û serokê beşî jeolojiya lê zanîngeha Kerkûkê. Mihemed Casim Mihemed berbijarê ji bo wezîrê dad sala 1977 lê Zîqar ji dayîk bûya. Diktorayî heye lê yasaya bazirganî lê beşê yasayê zanîngeha Zîqar mamosta ye.